Navê min Îdan e. Suadî bernavê min Yîxît e. Ez ji eşîra Dirbasiya min ji gundê Elîdîskê me. Emrê min 78 sal e. Di wexta Fransa de ez li mintîqa Til Temir, orta Ebû Rasên û Til Temir ez li Xirbetişîr hatime dinyayê. Bavê min mehkûmiyetek wî hebû çûyî Sûrî, ez li wê derê çêbûme. Ez ji eşîra Dirbasî me, Temerekî me û ez Xelecî me. Xeleca çar ezbetin di berî nuha bi 250 salî şerek di orta me û kîkan de çêbûyê em berê giş kîkî bûn. Digo kîkîtî yek nabi du du. Lebelê ne yek bûyî du du. Pevçûnekê em ji hev qetiyane dijminayî ketiye orta me, me hevdû şer kiriye kîkan çemê Zirganê sînorê me û kîkan e ji çemê Zirganê û bi rohilat de kîkan tê de yê û ji çemê Zirganê û roava de xirbê dina û beriya Xeleca em tê de ne. Em çar ezbetin, Temerekî yê û Hesenekî û Emerekî û Erbanî yê. Em Temerekî ji geliyê Hemoya ji Erdîşa Wanê ji Girî Daxê hatine, ciyê koçeriya me Girî Daxê bû. Kalkê me li wê derê olaya kçê bûyî, kalkê me tev eşîra xwe hatiyê vira. Em hatine me xwe berra beriya Mêrdînê dayî li gundê Sinara em rûniştine, ereba hatiyê gotiyê hûn ê xûkitiyê bidin. Me jî kalkê me gotiyê min xûkitî li zozana nedayî Firs û Romê ez nadim te. Wî jî gotiye ez nabim derhûdê malê te û canê te. Kalkê min şivankî xwe re gotiye divê çi? Gotiye divê ez nabim derhûdê mal û canê te. Divê here tu çi dike bike, tu ji dostaniyê fehm nake, te hatiyê tu xûkitiyê ji min bixwe ez xûkitiyê nadim. Ma wan hevdu kuştiye vaya tu tehdîd û çik tê tune çinkî wan bi çarsid pênsida pezê me birî û berxê me di kozê de mirine ji birçîna. A em xeleca Temereka em evana ne, em dora 30 gundî ne, zêdeyî 30 gundî jî ne û û Heseneka jî ji kela Milasgirê ji erdî ji kela Melasgirê Ji mintîqa Mûşê hatine, va jî tu xerabî û qencî tê tune hatine, ji wî welata hatine, hinek li çiyê mane, li mintîqa Mazî Daxê mane a Şemrixê û hinek jî hatine navê gundê wan ê wira jî Hesenayê, hinek jî hatine Hêşeriyê û û çend gundê dinê wek Şefelorê wek çend gundê Hesenekayî din hene. Vana jî Hesenekî ne û Emereka jî hinek wan ji wan re divê mala Eliyê Kurd ka wana ji kî derê hatine ji nav Tirkmena ji ku navê wan mala Eliyê Kurd in û hinek jî ji wan Ji nav Dodika hêla wan a Wêranşarê hatine divê emerekê Dodikî. Ev jî tu xerabî û tu nexweşî tê tune. Û Erbanî jî navê wê Urbiyan e. Urbiyan yanî ji her kesî 11 ezbet tê tene tê hene. Bi eslê wan ê kevn zaten eslê me gişa Zerdûşî yê. Ê kevn her kes tê de heyî, şêx tê de heyî, mîr tê de heyî, mahfelîtî tê de heyî, bîreşî tê de heyî, dêrkosî tê de heyî, 11 ber in. 11 ezbet in. A ew jî tu xerabî û tu çîk tê tune yê. Tişkî ki mere zanibe û mere bibêje ne qebhet e û ne gerek kesek jê bixeyî dijî. Çimkî vaya tişkî rastî yê li ortê ye. Ha, vana jî mezinê wan wek min berê jî gotibû mezinê temereka Dirbasiyan e û mezinê Heseneka jî mala Silêmanê Mamed, mala Bişarê Seydiyê Mistefê jêr digotin anha jî wana çûn mîratê anha jî mala Dawê Mîrzeyî. Zariyê Dawo ne ê Ehmê Elo ne. Ê Emereka jî mala mala Umerê Evdî ji wan re dibêjin mala Umerê Evdiyê û mala Tahê Evdiyê ew jî mezinê wan ew in. Ê Erbanya jî mezinê wan mala Mîr in, mala Çeçan Beg in. Tahir Begê Gimişter Gol û Çûxayê Ewaya jî lawê Smaîl Begê biraziyê Tahir Begê vana eslê wan jî ji ji hêla Eglê hatine qeza ki Diyarbekirê navê wê Eglê yê mervê mala Sêrdîn Paşa ne vê dawiyê û hevdû nas kirine bi ser hev diçûn û hatine ew jî ji wê derê ka bi çi olayê hatine vî welatî hatine Erban Erbanya ew mezinê xwe qebûl kirine bûne mezinê Erbanya. Vî welatê me berîk em bênê ji xezala û ji heywanê kovî pê bi tiştek lê tune bû xirbê dina xirbê dina bû. Me aniyê lê daniyê êk hatî ajotî ser me me wan jî em kuştine me jî ew kuştine û heyf ji ev dûhilanînê me me û şemera mala cerba wan hatî talanê me xi me jî di ber xwe dayê me midafea malê xwe kiriyê. Di wexta Zêd û Zeber û û Mîzer û Hadî û Abdelbişar me hevdu kuştiyê wan jî va tişkî tarîx e wan jî di zemanê kalkê min de berî nuha bi 150 salî Hatiyê Mîrze kuştiyê gotî ka xwe kitiyê Mîrze gotiyê hikûmetê hidûd çê kiriyê wê wê çaxê hikûme hikûmeta Sûrî jî Fransayê. A ez jî bi xwe heya çê bûme di 1942 de di xela Qumbil de sala qitlixiya nan de ez li Ebû Ebû li Til Temir li Ebû Xirbiteşîr çê bûme orta Til Temir û Ebû Rasên. El wê derê wê çaxê jî Sûriye di bin hukmê Fransa de yê. Va jî tişkî yanliş tê tune. A û em eşîra me em ev in welatê me dora vê dawiyê di di 1955 de hikûmetê teqsîmat kiriye heta Etarê Mêrdîn li Demîra tîr stendine. Hikûmetê gotiye ez vê dera vala nahêlim êk bê milkin bira bên dawa xwe bikin dîlekça xwe bikin ez ê erd bidim wan muxtara ji wan mohr kiriye muxtara jî her serêyekî 50 bano jê xwariyê Muxtarê me jî Brahîm Hirbo ê Eradê bû û Dawê Mîrze ê Hêşeriyê bû û Mamê Mihemed ê Dêrikê û Rezik bû û Brahîmê Hemo ê Sinara bû û Hecî Usmê Elo jî ê Meşqoqa Mezbiçûk bû. Vana ew xirbe di bin hukmê mohra wan de bûn, wan mohr dikir, 50 baxno ji feqîra distad, Wê çaxê jî rûya paliya bi das û qeynaxa palî dikirin, rûya wan bi sê baqnot û pakêta tûtinê bû, heqê 17 rû palî ji wan distend û ji wan re mihor dikirin, nek 50 baqnot hindik bû. Wê çaxê pere qîmetlî bûn. A ew jî tişkî xilaf tê tune kî xilaf tê dibe ez îdanê Hemedê Evdo min ji Elî Diskê min Dirbasî min ez îdanî xîtim bûyrin bira bên îtiraz bikin ez ez tiştêk ne werê be ez ê ez ê lêborîna xwe ji wan bixwazim le belê ez kilama peyvek xilaf nabêjim. Tu mecbûriya min tune û emrê min 80 sal nêzîka 80 du sal ji 80 salî kê min ez xilaf nabêjim. A û em xelecî ne û erdê me xeleca jî ev e ji avrêjna çiyayê mazî gi bi quble de ava wî diherike em min ji xeynî qizilê û heboşiyê wan derana wana milî ne berê hevalê Brahîm Paşê milî bûn hevalê em bibêjin Hisênê Qenco bûn.